Gelê temaşevana niha deng heye an nîne? Vê carê deng tê yan nayê? Xêra xwe ji min re bêje min mîkrofon. Gelê temaşevana deng heye an nîne? Ev çima deng nîne gelo? Ah. Ê naxwe em mîkrofonê lê naxin. Go em mîkrofonê em mîkrofonê lê naxin. Niha baş e newlo tamam. Naxwe em ê bê mîkrofon berdewam bikin weşana xwe ya zindî. Tamam. Mala we ava Xwedê xêra we qebûl ke. Heftê heyva Cemayûzil Axirê ji sala 1442 piştî hicreta Pêxemberê aleyhissalatu vesselam got bîstê heyva çile ye ji sala 2021 roja çarşemê piştî nimêja eşyayê li gundê Xelîla em vê weşana ha zindî dikin gelî temaşevana hûn tev de bi xêr û xweşî hatin ser sera ser çavara ehlen we sehlen Xwedê Teala xêra we qebûl bike. Gelî temaşevana bila xêra we bê ev weşana me ya zindî bila bigihê gelek insana bila we jî îstîfadê jê bibînin û win jî bibine şirîkê vê xêra ha. Yanî a we rehettir a. Ku hûn jî bibine şirîkê vê xêrê zehf rehet a. Bi parvekirinekê, bi teliyekê hûn pê li wê bişkoka parvekirinê bikin, înşallah hûn şirîkê vê xêrê ne. Ê me ku înşallah Xwedê qebûl bike û ya we jî, ya me bi te'ba, yanî em ê bi dengê xwe, Bi qirka xwe em ê vê tabê bibînin û ê we jî bi rehetî înşallah hûn ê bine şirîkê vê xêrê Xwedê Teala xêra we jî û ya me jî tev de Xwedê Teala qebûl bike Xwedê Teala mezin bike. Bila xêra we bê parve bikin. Dîsa me hinek ayetên Rabbê Alemê ji Qur'ana pîroz em ê ayetna înşallah dîsa bi bîr bênin. Sûretê Meryem ayet 66 û ayeta 67. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yequlul insanu İnsanê kafir dibêje. İnsanê kafir çi dibêjin? Halo dibêjin. E îza ma mittu Lesewfe uxrecu heyyen Ma qey wexta ku ez mirim, piştra ez ê êdî careke dî ji tirba xwe werime derxistin û bi saxîtî ez ê ji tirbê derkevim. Yanî ez ê careke dî qey em ê sax bibin. Vê pirsê dike. Yanî kafir vê tiştê bawer nake, qebûl nake, bi aqilê wî bi serê wî nakeve. Kafir wilo dibêjin. Ma qey wexta ku ez mirim careke dî ez ê ji tirba xwe werime derxistin bi saxîtî? Êdî Xwedê Teala bersivê didê. Dibê ewela yezkurul însanu ma qey însan bîr nabê? Ma qey nayênê bîra xwe? Ku enna xeleqnahu min qeblu me berê me wî çêkiribû welem yeku şey'a û ne ti tişt bû. Ya bila bêne bîra xwe. Berê ne tu tiştek bû me wî çêkir. Ew tilopa avê jî nebû, ava bavê û ya diya wî. Tilopek av jî nebû me ew tilopa avê çêkir. Ji wê tilopa avê di malzaroka diya wî de, di rehîma diya wî de me wî kira însanek. Ne ti tişt bû me wî xuliqand. Ya ew Xwedayê ku wî ji ne ti tiştiyê, ne ti tişt bû berê nebû Xwedê wî xuliqand. Ma qey êdî li ba wî Xwedayî zehf zehmet a ku êdî piştî mirinê carekî dî nikaribê wî sax bike, wî çê bike. Yanî hema însan li eslê xwe mêzênê ku ne ti tişt e û peyra Xwedê Teala me çê kir Ji tilopek av ê ew Xuda qeweta wî bi hemû tiştî heye. Belê. Di ayeteke dinê de sûretê Yasînê de ayet ayeta çendayê nayê bîra min. Hestiyekî rizî tênin. Dibê ma ev hestiyê rizî piştî ku bû xwelî û ax û riziya ma wê wezara belena meselen we nesiye xelqeh. Ev însanê kafir ji me re mîsala tênin û xulqiyeta xwe ya berê ji bîr kirina we qale men yuhyil îzame we hiye remîm. Ma kî yê va hestiya careke dî sax bikê rih bêxê de û digel ku riziyana. Îdî Xwe Teala dibe ya Muhammed, Qul, tu bibêje, Yuhyîha lezî enşe'eha ewwele merreh. Ew Xwedayê ku cara ewil ew hestî înşa kiriye, xuliqandiye, ji tunebûnê çêkiriye, ew ê careke dî wî sax jî bike. Ma ew hestî çilo çêbû di mal zaroka dê de? Ji tilopek av Çawa bû îskelet, bû hestî û ew hestî me bi goşt kir. Ya ma ê ku cara ewil di malzaroka dê de bixulqênê, ma êdî çima nikarê cara diduwa rih berdiyê de dîse sax bikê? Erê, yani tiştekî rehet e yanî. Sûretê Dûxan ayeta 38. Wema xeleqne semawati wel erze wema beynehuma laibîn. Me erd û asîman û tiştên navbera erd û asîmane de me ne bi leystikî me wa xuliqandiya. Yanî ku em ji xwe re bileyzin. Yanî pûç û beredayî, bêfeyde û bêxaye û bêarmanc me ne ji bo wilo me çêkiriya. Weke leystika zaroka. Lê zarok ji xwe re xanîk manîka çêdikin zarokê gund li digihêne hev wilo li derikê xanîka ji xwe re çêdikin tiştik miştika çêdikin. Saetekê du saeta pê dileyîzin got bê êvar îdî lingê xwe lê didin leystika xwe xira dikin û diçine mala xwe. Dibê sibeh dîsa wilo xanîk manîka ji xwe re çêdikin. Wilo ji hariyê dibê ev xwarina me ya û dibê mêvanê me yê werin û dibê bila ev jî filan tiştê me bê, ev dolab a, ev nizam çi ya, ev tenûrka me ya, ev tifka me ya, ev beroşka me ya, sîtila me ya wilo ji xwe re lêştika çêdikin û virt û vala. Dibê êvar piştî saetekê bêhna wan teng dibe lingê xwe lê din xira dikin. Ê me ev erd û asîman û tiştê navbera erd û asîmane de me ne ji bi leyîstikê me çêkiriya. Yanî xayekek tê de heye. Armanceke wê heye. Kaînat û tiştê di kaînatê de hemû me çêkiriye ji xizmeta însana re. Xizmetê ji me însana re dikin. Çi însanê misliman çi yê kafir ferq nake. Hemû ji me re xizmetê dikin. Roj, heyv, ba, baran, berf, ax, av, heywanat, dar û ber û fêkî û team û çandinî. Ev hemû tişt ji xizmeta me însana re ne. Însan jî û cin jî Rebbê alemê dî ji bo çi çêkiriya? Wa ma xeleqtul cinne wel inse illa liya'budûnî. Min cin û însan ji bo ku ji min re îbadet bikin min çêkiriye, ne ji bo ti tiştî dî. Îbadet mana wê çi ya? Yanî emr û fermanê min qebûl bikin. Îbadet mana koletî. Yanî teslîmiyet, îtaet min 40 ji wa re got qebûl bikin. Ha ji bo wê min wa xuliqandiye. Min ne xuliqandiye got serî li ber min rakin. Min wa çê nekiriye got bêemriya min bikin. Lê mixabin û sed mixabinî em însan em çi dikin? Em li ber Xwedê Teala radibin û em nînkarî û nankoriya wî dikin. Hevalekî pirsiyet bê ma got pîrek di adeta de bê karê ji xwe re zikr û selewata bidê? Belê, dikarê. Pîreka ku di adeta de bê nikarê li mêj bikê, rojî bigirê, Quranê bixwênê, jin û mêr têkiliya cinsî nikarin bikin, navbera kabokê û navikê nikarin dest bidine hev, henek û leystika bi hev re bikin. Lê ji xeynî Quranê, ji xeynî xwendina Quranê çi zikr û selewatê dî hebin, duayê dinê ku hebin, La ilahe illallah, Allahümme salli ala Muhammed, Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber dikarin ji xwe re bixwênin. Kitabê dînî ji xwe re bixwênê, hedîsan karê ji xwe re bixwênê, awa Quranê tenê nikarê bixwênê û hew. Sûretê Mu'mîn ayeta 57 a. Dîsa di behsa erd û asîmana de Xwedê Teala halo dibêje, Me hişyar dike, me agahdar û xeberdar dike. Dibê çi? Le xelqus semawatî wel erdî, çêkirina asîmana û erdê. Ekberu min xelqin nas, ji çêkirina însana meztir a. Çêkirina erd û asîmana ji xulqiyeta însanî meztir a. Welakinne ekseren nasî la ya'lemûn. Lê belê zehfê însana vî tiştî nizanin. Zehfê însana vî tiştî nizanin. Dîsa hey me behsa erd û asîmana kiriya em ê Di behsa erd û asîmana de ayeteke din ê jî em ê bêjin. Temaşevanekî me dîsa dibêje dibê heft sala kurê min bi mekînê ve girêdayî bû ma xêr jê here an nîne. Belê. Ew mekîne maneya keyfê ya. Eziyeteke, îşkenceke, helbet nexweşîke wî heye heta bi wê mekînê ve girêdayî ye. Ji wî re jî xêr heye û ji dê û bavê wî re û yê ku xizmeta wî kirina ji wa re jî xêr heye. Sebir kiribin û xizmeta wî kiribin ew jî pê xwe dan xêr dibin. Gelek hevala selam daya em dibê aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat Xwedê xêra we qebûl bike. Û yeke dinê pîreka di heyza de nikarê herê camiyê jî ev jî me got. Belê hevalekî gotiye ka behsa ezabê qebrê bike. Yaw ezabê qebrê heq e. Em nikarin înkar bikin. Lewra hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam eşkere eşkere behsa ezabê qebrê dike. Û Quran jî behsa ezabê qebrê û navê qebrê nabêje. Îşaretî bal hebûna ezabê qebrê dike. Lê belê hedîs eşkere eşkere behsa ezabê qebrê dikin. Divê ku em bawer bikin. Lewra bingeh û kehnî û jêdera Îslamê didona. Quran û hedîs, Quran û sunnet. Quran û sunnet hevdu timam dikin. Dîsa ayetek ji sûretê Mulk got bi sûretê Tebarekê awa got piştî eşayê gum ho bixwînî xêr a. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ê got vî sûretê Mulk, sûretê Tebarek, dibê Tebareke lezî biyedîhil mulk. Vî sûretî her êvar piştî eşayê em ho bixwînî beriya em ho razê êvar em ho bixwînî. Înşallah dibê sitar ji ezabê qebrê. Belê. Rabbê alemê di wî sûretê Mulk ayeta sê û çara de hal dibêje. Dibê Ellezî xeleqe seb'a semawatin tîbaq. Ew Xwedayê ku heft tebeqa asîman xuliqandine, çêkirine. Ma tera fî xelqir rehmanî min tefawut. Di çêkirinê Rehman de newekhevî tu nabînî. Yanî ku bêwela nakeve bi wara hev de, bê eyar û bê serî wilo tu tê de ne kêmayî û noqsaniya tu nabînî. Farci'il basar, de çavê xwe lê vegerêne. Ka ji xwe re li erd û asîmana mêzine çavê xwe lê vegerêne. Hel tera min futur, tê hinek qelş û terk û kêmayiya tê tê de bibînî. Summa rci'il basar, dêze çavê xwe lê vegerêne. Kerreteynî, du cara. Te carekê lê mêzand, te ti kêmayî û noqsanî û qelş û terk tê de nedîtin, dîsa lê mêzêne. Yenqelib îleykel basaru xasiyen, wê çavê te li te vegerê bi rezîlî û bi riswayî, wehuwe hesîr, betlandî, betlandî, rezîl û riswa wê li te vegerênê. Wê li te vegerê. Yani tu kêmaya tê de nabînî, îdî wê wilo bê. Ayeteke din e dîsa behsa asîmana sûretê Zariyat ayeta 47 û 49. Dibê wessemaa beneynaha bieydin Me asîman bi qewet me wî xuliqandiya. Me asîman xuliqandiya bi qewet. Bi qeweta xwe me wî xuliqandiya. Wa inna lemûsî'ûn. Û em kaînatê, em asîmana fereh dikin. Fereh. Weke peqpeqonkeke ku tu piv bidê, tu biwermênî. Vê çawa wilo mezin dibê? Em asîmana jî fereh dikin. Kaînat, asîman çiqa diçê fereh dibê, li xwe zêde dikê. Weke wê peqpeqonka ku tu diwermênî, tu piv dikî de. Ha weke wê asîman fereh dibê. Ev jî mucîzeke Quranê ye. Ev jî mucîzeke Quranê ye ku 1400 sal berê behsa ferehbûna asîman a. Weke wê peqpeqonka ku diwerimê. Tişta ku Quranê 1400 sal berê gotiya Ha niha ji nûka bi cîhaza bi wa teleskopa tesbît kirina ku rast a wilo diwerimê yanî zêde dibê. Ev jî mucîzeke Quranê ya. Sûretê Zariyat ayeta 47 û 49. Wel erda fereşnaha û me erd jî raxistiya feni'mel mahidûn. Em xweş ê ku raxistiye û pehn kiriya. Wa min kulli şeyin xeleqna zewceyn û ji her tiştî me cotecot nêr û mê me xuliqandiya. Leallekum tezekkerûn deqena hûn muheqeq hûn ji xwe re ders û îbret hûn bigirin. Ev jî mucîzeke Quranê ye. Dibê me hemû tişt nêrê wê jî û mêyê wê jî me xuliqandiye. Nêr û mê. Em dibê qey nêrîtî û mêyîtî di navbera însana û heywana de heye. Mesela însanê nêr heye ê mê heye. Heywana nêr heye heywana mê heye. Cin cinê nêr hene ê mê hene. Em vê wilo dizanin. Lê ji xeynî tişta bi rih, tiştê bê rih jî Di nav geyê de, di nava dara de fêkiya û teama zîraet û tovik û geya çandiniyê de jî nêrîtî û mêyîtî heye. Nêrîtî û mêyîtî heye. Ji xeynî weke geya wa yanî di nav axê de û madenê dinê de jî nêr û mê heye. Hemû tişt nêrê wê heye û mêyê wê heye. Ev jî Quran 1400 sal berê vî tiştî ji me re dibêje, hê nû însana bi bi xêra va cîhaz û mîhaza tesbît kirine. Hevalek dibê gua yekî zilamekî zewcandî herê salekê li deverekê bişuxulê û bi ser mala xwe de newê ma nîkaha wa betal dibê an na yanî jina wî jê tê berdan an na. Nexêr. Jin jê nayê berdan. Yanî sed salî jî zilam û pîrek ji jev dûr bin heta ku zilam jina xwe neberdê nayê berdan. Ya berdanê nayê berdan. Lê belê mana wê ne ew e ku êdî zilam wilo xwe ji malê dûr bike, mana wê ne ev e. Bila xwe dûr neke ji mala xwe. Yanî ne baş e ku zêdî çar heyva zilam xwe ji mala xwe xwe dûr bike, zilamê zewcandî pîreka xwe çar meha zêdetir bi tenê bihêle, ne caiz e şer'en, bi kêr nayê. Îlla wextê ku bi riza pîrekê bê, Ji bo îşekî, karekî ku bi riza pîrekê bê, dikarê zêde li îşê dinyayê li derve bimênê. Lê dîsa jî welo bi riza pîrekê jî bê, bila zilam pîreka xwe zêdê çar heyva nehêlê bi tenê nehêlê, heq e ku serê çar heyva carekê îlla serekî li mala xwe bidê, ev ya Ya qenc û baş ev e. Çoy li vî zemanî hê çêtir e û hê baştir e. Ev hevalê Wasfî ka dîsa pirsa xwe bike bi Xwedê min nedîtiye. Ez canê hineka nabînim. Min fêm nekir pirsa te Ka Wasfî, hevalê Wasfî. Pirsa xwe dîsa binivîsêne. Pirsa nû bişêne ji bo ku ez bibînim. Cana. Diçin. Ez wan nabînim. Xêra xwe tu binivîsênê baş e. Gelî temaşevanan xêra xwe parve bikin. Bila weşana me ya zindî zêde bibê. Temaşevanê me hindik in. Em dixwazin bibê bi hezaran. Ê va qehbika, çirtika, bêheya û bêedeba ya vayê got tembûrê, daholê û zirnê û tiştê fehş û çepel dibêjin. Ê wa çima temaşevanê wa zêde ne û çima yê me bila hindik bin. Hevalê Wesfî min pirsa te fêm nekir. Lîzîn çi ye? Lîzîn heqin e. Lîzîn ez nizanim çi ye lîzîn. Ez fêm nakim. Pirsa xwe hinekî dî veka. Pirsa xwe veka ku ez fêm bikim. Heval min fêm nekir. Hevalê Wesfî. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hinek hevala silav daya. Em ji we re dibê aleyküm selam Xwedê ji we razî bê. Ez nizanim ez vî tiştî fêm nakim lizîn lizîn fînansal ez nizanim çi ye. Ez wê dirê fêm nakim. Ji xwe ez ê ez ê vî tiştî nû ji te dibihîzim. Ev lizîn fînans ez nizanim çi ye. Behsa rihê, ana rih mekruh e yanî ku zilam riha xwe bi timamî bixsênê ne baş e mekruh e. Yanî ya herambûnê ne heram e lê belê mekruh e. Tiştekî ne spehî ye. Heq e ku zilamê misliman riha xwe berdê. Lê ku riha xwe berda jî bila neşibêhnê va însanê xirab. Tê va hinek şerqîcî, sanatçî, futbolcî vanê eware û serserî ew jî riha xwe diberdin lê ne riheke di tîpê îslamî de ye. Riheke wilo genî û fehş û çepelî ye. Ewa wilo ne. Yek dibê kurê min deh salî miriye ma çime ser tirba wî ma min dibînê an no. Nexêr ya dîtinê nabînê. Lê belê mirî dengê min ho diçêwa, hesa min ho dikin. Belê. Pirseke dinê temaşevanek dipirsê dibê sê keçikê min hene ez wa dime xwendin bi Quranê ez Quranê bi wa dime xwendin ma xêr ji bav û dê re heye an nîne? Belê çawa xêr nîne? Xêra mezin jî ew e. Pêxember aleyhissalatu vesselam çi dibêje? Dibê qencê we ew e ku xwe bielmênê Quranê û hineke dî bielmênê. Ê eva tu zaroka xwe dielmênê Quranê. Heger tu jê re dibêjê, heger tu dişênê ber destê hineke dî, eva tu dibê sebebê elmandina wa zaroka. Qencê we ew e ku xwe bielmênê Quranê û qencê we ew e ku hineke dî bielmênê. Eva tu sebebiyatê ji vê re dikê. Xêreke zaf mezin e û qencê we Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ti dê û bavekî ji zaroka xwe re mîraseke qenctir ji vê mîrasê çêtir nehiştiye got çi ye? Got wî zaroka xwe bi edeb û terbiya îslamî mezin bike. Yanî got dê û bavek Ji zarokan xwe re çi bihêlê gelo çêtir e? Mal û mulk, xezîne, dikan, erazî yanî van bihêlê baş e. Lê belê an edeb û terbiyeke îslamî jê re hiştibê wî bi edeb û terbiyeke îslamî mezin kiribê ji vê çêtir tiştek nîne bi edeb û terbiya îslamî. Belê. Dibe pere ne ku em li erdê bibînin ma em wa pera bidine camiyê bi xêrtir e yan em bidine yekî feqîr bi xêrtir e. Ferq nake. Îhtiyac bêtir bi kîjanî hebe bide wa. Wekî din, tu ne mecbûrî wî perê ku te li erdê dîtî îleh tu bidê feqîrekî yan tu bidê camiyekê. Tu keyfa xwe yî. Tu karê wa pera bixweyî jî. Ewil perekî ku te dît li erdê tiştekî bi qîmet te dît, tê salekê li xweyî bipirsê. De heke te xweyî dît, te dît, heke te nedît, hingî tu wa pera dikarê bixwê. Lê li ber te dibine deyn. Kengî te xweyî dît, piştî 100 salî dî jî bê te xweyê wî dît, divê ku tu teslîmî wî bikê. Yanî bixwe, lê belê kengî te dît, divê ku tu bidî de. Ha. Lê got ez naxwim, ez ê bidime hineka tu bidê camiyê jî, tu ji kîsî xwe didê camiyê. Siba goyî dî xweyî derket. Xweyî derket tu nikare bê wele min perê te dane camiyê min dane feqîrekî. Ew hingî weke got te ji perê xwe dabê êdî tê deynê wî zilamî, perê wî zilamî tê bidiyê de yanî. Yanî tu nikare bê wele min perê te ji te re kirine xêr wilo çênabê. Belê. Quran xêra wê ji saxa re jî heye û ji miriya re jî heye. Miho Quranê bixwîne ji saxa re jî diçê û ji miriya re jî diçê. Yekî dît bê ma go pîrek heywanekî bigurênê goştê wê tê xwarin an nayê xwarin. Belê. Pîrek jî û zilam jî heywanekê bigurênin û bê Bismillahirrahmanirrahîm goştê wê tê xwarin. Yanî sed zilam li wê dê rûniştî jî bê pîrek wê heywanê bigurênê çê dibê goştê wê tê xwarin yanî helal e. Ji xeynî mislimana kafirê xwedî kîtab weke fillaha yehûdiya ev jî heywanekê bigurênin çi zilamê wa çi pîrekê wa. Yanî pîrekeke fillah, pîreke yehûdî, zilamekî fillah, zilamekî yehûdî heywanekê bigurênê û navê Allah li ser bêjê û got bê Bismillah em misliman dikarin goştê wê bixwin helal e. Lê ê got ne xwedî kîtab bin, ê got kîtab ji wan re nehatiye dayîn, kîtabê got Xwedê behs kiriye Tewrat û Încîl û Zebûr, ê got ne xwedî kîtab bin weke Mecûsiya, weke Êzîdiya, weke Hîndûîziya, Konfîçîziya, vanê ku muşrik, evana heywanê bigurênin goştê wan nayê xwarin. Ew heywan goştê wê nayê xwarin. Lê belê ji xeynî goşt, Êzîdî bê, Mecûsî bê, Hîndûîzî bê, Konfîçîzî bê, xwarina wa tu dikarî bixwî. Yanî her mala yekî Êzîdî savarê, tirşikê, fasûliyê, xwarineke dinê tu çi dixwî bixwe. Va xwarina dikarê bixwî. Lê goştê ku guran dibin tu wî goştî nikarê bixwî. Yanî xwana ku goşt nadebê, goşt bê tu nikarê bixwî. Lê here bikeve ser wa xwarinê dinê tu têr bixwe helal yanî nanê wa bixwe nan. Û va xwarinê weke savar û birinc û tirşikê û tu çî dî dixwî bixwe yanî. Lê belê goşt tu nikarî bixwî. Yanî rastiya meseleya be îdî gomo em vê dibêjin îdî hinek aciz dibin diqeherin ê yaw Rebê me ev gotiya. Ê ma îdî xwe tane dibê tu nikarî goştê gowa gurandî heywana wa gurandî tu nikarî goştê wê bixwî. Ê îdî ji bo ku dilê te nemênê ez bêna wela tê xwarin. Yaw gava ez bê Xwedê gotiye nayê xwarin û ez jî bêna wela tê xwarin ê min keyfa te hat min keyfa te anî tu razî bûyî ê neyîdî Xwedê ji min xeyîdî. Ê ma êdî ji bo ku tu keyfa te ji min re were ez Xwedê ji xwe bixeydênim. Bila Xwedê nexeydê tu dixeydî jî gorî ma te kirî. Ha ma çi bikim? Ma êdî ji bo keyfa te ez qanûnê Xwedê ez biguherênim. Erê. Belê ser înternetê miho zêra bidê û bifiroşê, bikirê û bifiroşê heram e bi kêr nayê. Tê de hîle û sixtekarî û heramî heye. Ji xwe perê te di banqê de bin û tu wa pere dibê gazê kime zêr geh kime yanî tiştekî perekî dolar û filan bêvan euro ew perê te nav destê banqê de ne ê ji xwe re faîzê dişixulênê tu jî şirîkê wa guneh î. Belê. Tu çê banqayê, ha va hevalê Wesfî pirseke dî kiriye, hege pirsa te ev bê em fêm dikin. Tu çê banqayê, banqa malekî dikirê, mesela xanîkî, erebekê dikirê ji wê şirketê yan ji xwe yê xanî xanîkî dikirê û wî xanî dî difiroşê te. Xaniyê ku mesela bi sed milyarî kiriya, kara xwe tavêjê ser dibê 150. Ez vî xaniyê ku min bi sedî kiriya dime te bi 150 milyarî û tê wa deynê xanî di navbera sê çar sala pênc sala de tê bidê min, ev ya helal e ne faîz e. Lê ku banka pera bidê te, bêha ji te re sed milyarî û here xanîkê xwe bikira û piştre wî sed milyarê min tê kê 120, 150 milyar tên min vegerênê, Ew hingî faîze heram e. Belê. Gelî temaşevana bi xêra xwe parve bikin. Bila xêra we bê. Mezin temaşevanê me hindik in. Sed, 115 hindik in. Bila herê çarsedî. Ka îro. Bê ma reqor naşikê bi izna Rebbil Alemîn. Reqorê bişkênin. Bi xêra xwe. Bila îro temaşevan bila hene çarsedî. Em bibînin. Gelî temaşevanan bila xêra we bê parve bikin. Hevalê xwe dawetî wê bikin. Sayfa me zaf pêş ve naçê. Bila xêra we bê. Gelî temaşevan em zilfê diyam qirka xwe diqelêşim. Xwedê hengî dengê xwe bilind dikim qirka min jî têşê. Lê ev bê tişt nabê. Piştî ku Xwedê Teala ev qirrik daye min, Xwedê Teala ev deng daye min ez ê wî dengî diriya wî de ez ê bişixulênim. Ya min bi te'ba ez qirka xwe diqelêşim. Ya we jî zaf rehet a. A wilo bi telîkê parve bikin gelî temaşevanan bila xêra we bê. Vê weşana zindî zêde bikin. Hevalê xwe dawetî wê bikin bila temaşevanê me zêde bibin. 120 yanî hindik in. Bila bê 400, bila bê 500, bila bê 1000 gelî temaşevanan. Erê. Hevalekî dî pirsiya Dibê weswese zehf min re çêbûya ma çawa bikim? Ya vêga dermanê weswesê ew e ku tu biya wê nekê. Ya û çi qaş te re dibê çê nebû bê bila çê nebê. Ez ê dewam bikim. Ya û dibê destmêja te çê nebû, limêja te çê nebû. Ya bila çê nebê te çi jê da? Rebbê alemî ji min qebûl dike ma ya te çi ya? Mezê şeytan dibê çê nebû. Şeytan ji te re dibê çê nebû ya. Ya ma qey şeytan ji kulê îbadetê te û limêja te û destmêja te ketiye? Ya wextê ku çê nebûbê ji xwe şeytan eleqa xwe pê nayênê, ji xwe şeytan jî dixwaze ku çê nebê. Ma qey şeytan dixwaze ku çê bibê? Gava şeytan ji te re ku çê nebûye tu zanime ku çê bûye. Biya wî neke, dev jê berda. Biya şeytan neka. Biya wê weswesê neka. Carek du car got te biya wê nekir wê dev ji te berdê. Lê wela çi qat tu biya wî bikê Ew ê dewam bê. Erê. Hevalekî gotiye ma tu ji ku dirêyî? Ez ji Xelîla ma. Xelîla gundê Kerboranê ye. Kerboran ew jî qeza Mêrdînê ya nêzî Midyatê û Hezexê ye. Belê. Hevalekî dîsa behsa cêrana qaçax û filan mêvan kiriye. Ev wis gelek car em vê bersiv didin. Vîdeoyên me derheqê wê de zaf berferehî me gotina Di malpera me de, di sayfa me de gava tu bişopênê, sayfa me tev û leb bida, di wir de derheqê cêrana qaçax de me bersiveke zaf spehî û xweşik me daya, kerem bikin, herin li wê dirê mêzênin û wê vîdeoyê jî bi xêra xwe ji hineke dî re parve bikin, bişênin, deqene ew jî înşallah îstîfadê jê bibînin. Belê hevalekî dî gotiye ma yekî bi rojî vereşihê, rojî xira dibê an na, nexê. Heger bê hemdî xwe, ne bi rizaya xwe, ne bi xwesteka xwe vereşê, rojî xira nabê. Lê ku ew xwe vereşênê, xwe bi qestîka vereşênê, teliya xwe bike devê xwe de û xwe vereşênê, ew hingî rojî xira dibê. Belê gelî temaşevana parve bikin, temaşevanê me bila zêde bin. Roja înê bi tenê miho rojî bigirê çawa ya mekruha. Roja sunet. Dibe ez ê înê bi tenê roja sunet bigirim mekruha. Ya beriya wê pêrşemê rojekê ya piştî wê sebtê jî bigira. În û sebt yan pêrşem û în zira nakê. Lê belê în tenê mekruh e. Lê qeza ji xwe her kêlîk dikarê qeza bikê. Belê hevalekî din ê. Gotiye ka behsa qewmê Pompeyî yanî ê Lut pêxember. Qewmê Lut pêxember qewmekî wilo bû, fehşatîke wilo derxistin ku ti kesî beriya wan di alemê de, di dinyayê de kesî beriya wan ev fehşatî û çepelî nekiribû. Pîsîtiya ku ewil wa derxistibû. Ku zilam û zilam pev ra fehşatî û çepelî dikirin. Lut pêxember çiqa ji wa ra got û got û hişyarî kir jî guh lê nekirin. Xwedê Teala çi kir? Bayekî sincirî, bayekî wilo germ bi ser wa de şiyan. Barana kevira bi ser wa de şiyand, kevirê sincirî û bajarê wa serobino kir. Serobino. Bi sê şikla xwe Teala wa da ezabdan. Ewil bayekî sincirî û lo bayekî go wa bişewtêne. Û barana kevira bi ser wa de şiyand. Û bajarê wa serobino kir. Xwe Teala bajarê wa hilda û wa quliband. Serobino kir. Xwe Teala wa wilo bilêh rakî. Niha di dinyayê de û li welatê me mislimana jî welatê ku milet misliman e ne dewlet. Dewlet qanûnê ti dewletekî ne misliman e divê ku em vê dê zanibin. Qanûnê wa hemû layîqlik û demokrasî û komûnîzm Îstanbul Sözleşme filan bêvan in. Vê fehşatî û çepaliyê serbest dikin û reklam dikin di televîzyona de, di li sûka, li çarşiya, di înterneta de reklama vê dikin, dibê ev jî heqeka eşcinsel, îbne, qûnek. Vê wilo normal dine nîşandan, vê jî heq qebûl dikin, ev ne heq e. Heq tişta ku Xwedê dabî, ku Xwedê gotibî. El-hequ min Rabbîkum. Heqî ji cem Rabbê we ye. Tişta ku ji cem Xwedê hatibê heq e. Gelo ji cem Xwedê Teala hatiye ku bê bila zilam û zilam ya pîrek û pîrek hev re têkiliyê bikin? Xwedê Teala ku gotibê heq e. Haşa, Rabbê Alemê ev heqekî wilo nehatiye, ji cem Xwedê nehatiye. Ê naxwe tiştekî ku ji cem Rabbil Alemîn nehatibê ew çi ye? Femaza ba'del heqî illa zalal. Piştî heqiyê re ji dalaletê, ji rêşaşîtiyê, ji fehşatiyê û batiltiyê ne ti tiştî diye. Tişta ku ne heq be ew batil e û dalalet e, ew rêşaşîtî ye. Naxwe ev tişta ku weke vê fehşatiyê, va qanûnê beşerî ku musadê didin ji vê eşcinselîkîtiyê re, homoseksîlîtiyê re, Ev ya tiştekî batil e û fehş e û çetal e û pîs ye. Wey Xwe Teala loma êdî bela û mosîbeta û nexweşiya wê bi ser me de bênê. Ev ne heq e. Kî dibê bila bibê. Yê ku ji wan re bi qanûnî musade daya û yê ku wekê dî ji wan re dibine alîgir û piştvan laneta Xwedê li ser hemûa bê û li ser hemûa jiya. Belê. Gelî temaşevanan bi xêra xwe parve bikin. Vê weşana zindî parve bikin. Ji hevalê xwe re bişênin. Bila temaşevanê me zêde bin. Temaşevana zêde bikin. Li ser WhatsAppê, grûbê WhatsAppê hebin. Li ser grûbê xwe WhatsAppê bişênin. Li ser Messengerê bişênin. Di sayfa xwe de, di Facebooka xwe de bişênin. Gelî temaşevanan bila xêra we bê. Ev xwişkeke me pirsiya gotiye lingê min behsa lingê xwe kiriye min fêm nekiriye dibim ez ê çilo li mêj kim. Xwişkeke me pirsiya behsa lingê xwe û li mêjê dike. Yanî min fêm nekir ling şikestiya, ling dalçiyê de ya, min fêm nekir. Pirsa xwe careke dî nivîsandibana bila xêra wê bê. Xêra xwe careke dî. He. Dibê min plastîk bi lingê xwe vekiriya, ma dê çawa li mêj bikim. Eger ew bê. Plastîk bi lingê xwe vekiriye. Yanî gelo çawa plastîk pê vekiriye ez nizanim. Yaw devera ku hewceyê şiştinê bê wê wê dirê bişwê. Yanî dera ferz. Heta guîzekê ferz a. Heger ew der hebê wê wê dirê bişwê. Û gava nebê wî lingî ne hewceyê bişwê û yê wilo rûniştî. Rûniştî, got karibê şipiyan mêj bikê bila şipiyan mêj bikê. Nikaribê rabû kirî, nikaribê şipiyan bila rûnê lingê xwe dirêj bikê û bi çi hawayî jê re rehet bê bila wilo li mêj bikê. Û Xwe Teala înşallah cezayê te xêr binivîsênê. Belê. Zêrê di ber mehrê de ma zekat lê dikeve an nakeve? Ana zêrê pîrekê çiyê di ber mehrê de bin çiyê neyê di ber mehrê de bin. Wekî din ji xwe re zêr bi dest xistibê heger tîcaretê heger hineka dabiyê de heger mîras. Zêrê pîrekê ê ku bi xwe ve bike zekat lê nakeve. Di mezhebê me de zekat lê nakeve. Di mezhebê Henîfiya de zekat lê dikeve. Di mezhebê me de heta ku li gorî adetê, normal, zêra bi xwe ve bike zekat lê nakeve. Lê ku ji adetê zêde kir, êdî wilo tiştekî aşirî bêezê bi xwe ve bikim zekat lê dikeve. Erê. Yekî dî behsa lazerê dike. Ma zilam xwe herin bi lazerê yanî mûwê xwe jêkin ma çawa ye an na. Ya mûwê birha bê û rih û felan bê em ê wilo jêkin ev guneha. Yanî xwe dikine weke pîreka. Erê. Û herin jî dera ku navbera ewretê zilam navbera kabok û navikê ku ji xweşpêr zilamekî dî ve xwe rût bike heram e. Pîrek jî herê kuafêrê herê cem pîrekekê Wê makyaj bike, masaj bike û lazerê mûyê wê jê bike, xwe bi tana wa kincikê navbera kabok û navikê rût bê, pîrek jî xweşpêr bê pîrekê ve rût bike heram e guneh e. Heram e yanî guneh e. Kêr nayê. Belê. Ya wan e însanekî nexweş bê yanî nikaribê rabê xwe rabê ser xwe ew ê rûniştî, gêrkirî bi çi awayî karibê li mêşkê bila wilo li mêş bikê. Erê. Bi çi awayî karibê li mêşkê bila wilo li mêşkê. Ya xêra miriya tu kengî bidê çêdibê yanî tu bi xêra miriyê xwe tu çi wextî xwarinê bidê baş e. Qusûrê nemêzin heke pirsine we me nedîtibin wilo cana ji ber çavê me diçin qusûra xwe nemêzin me nemêzênin xêra xwe hûn dîsa binivîsên pirsê xwe wilo nû bikin baş e. Belê numera me telefonê em binivîsênin ji we re 0535 376 09 08 0535 376 09 08. Belê. Gelî temaşevana Xêra xwe parve bikin. Xêra xwe bişênin. Belê gelê temaşevanan bi xêra xwe vê weşana zindî parve bikin. Belê min numera xwe nivîsand. Hinek temaşevanê me got zanibin binivîsênin baş e. 0535 376 0908 Belê. Hevalekî nivîsandiye Xwedê jê razî bî. Belê. Hevalekî weşana zindî xwestiye ka mamê wî dawet bikin bila werî. Hinek dibê. Dibê hinek alim hene misadê didin ku xelk destê wan maç kin ma çawa ye an. Ya vêga ew ji ber xwe bê werin destê maç kin ne tiştekî qenc e baş e. Lê yanî hin ew ji ber xwe yanî bê em ê maç bikin hurmetekê jê re bigirin ji wî mezinê xwe re bavê wa kalê wa yanî mezinekî wa yan alimek bê bê em ê Hurmetekê jê re bidine nîşandan ji ber ve rabin destê wî maç bikin û zirara wê nîne. Erê. Lê ew bê werin destê maç bikin ne baş e. Belê. Erê ew numera a min a. 0908 ew numera min a telefonê ya. Belê. Min ji hevalekî re qemera şiyan pêjina wî nayê. Ka ez ê ji Hevalê Osman pirseke dî gotiye bi saleke min pere dabûnê de deynê erebê ma zekat lê dikeve an na. Nexêr yanî ew ereba kiriya zekat li wê erebê nakeve. Ez niha di weşana zindî de me, niha li min negerin. Got weşana me ya zindî xilas bû hingî li min bigerin. Ez niha ne miseîd im, ez weşana zindî çêdikim. Belê. Sûretê En'am ayeta 46 a. Gelî temaşevana ayeteke balkêş em guhê xwe bidinê de. Sûretê En'am ayet 46. Bismillahirrahmanirrahim. Qul tu bibêje ya Muhammed. Ji wan re bêje Araeytum. Ka bêjin. In axazallahu sem'akum. Heger Xwe Teala guhê we ji we bistênê û we ker bike. We absarakum û çavê we ji we bistênê yanî çavê we kor bike. Ronayiya çavê we ji we bistênê ku êdî çavê we kor bibe nebînê. We xetema ela qulûbîkum û qelbê we mohr bike. Men îlahun xeyrullahî ji xeyrî Allah Teala pê ve kîjan îlahekî dî heye ku ye'tîkum bîhî wa tişta ji we re bênê. Ya Xwedê Teala guhê te ji te stand. Tu ker kirî. Ji Allah Teala pê ve îlahekî dî heye ku wî guhî li te vegerênê. Yan Xwedê Teala çavê te kor kir, ava çavê te ziwa kir. Îlahekî dî heye ku çavê te li te vegerênê ji xeyrî Allah pê ve. Yan jî qelbê te mohr kir, ji xeyrî Allah Teala pê ve îlahekî dî heye ku qelb mohr bike. Yanî wî qelbê te veke. Nexêr. Unzur, demêzêne ji xwe re, keyfe nusarriful ayatî, em çawa ayetê xwe beyan dikin, em ayetê xwe ji we re dibêjin û summe hum yasdifûn û dîsa berê xwe ji wan ayetê me diguherênin, pişta xwe didinê de û îman û baweriyê pê nayênin. Yaw qet em nafikirin. Yaw ew Xwedayê ku guh daye me ku guh ji me bistênê kî wê guh bide carekî dîn me vegerênê. Mesela niha ev şirketa telefonê ku niha xetê xwe vê qertê ha sîm qertî bloqe bike em karin vekin. Yanî ku ne ew şirket wê veke. Kî karê wî qertî ew qertê bloqe kirî kî karê veke. Ana cana telefona me tê girtin. Got timametî werê girtin xwediyê wê şirketê bi xwe telefona xwe biloqe bike kî karê wê telefonê veke? Ne ew şirket veke kesî dî nikarê veke newlo. Hebê çawa ew cîhaz ê wê fabrîqê ya heta ev erebê nû. Ev erebê ku niha nû derdikevin çi marqa ereba bê ku şirketa wê erebê ku bixwazê wê ereba te biloqe bike tu meftehê lê jî dê tê ew mefteha wê û ereba hevdû nas dikin. Ku wê meftehê biloqe bike karê ereba te mefteh ke. Bigire biloqe bike tu nikarê wê erebê bişixulînî. Ev erebên nû ê ku derketine piyasê a wilo ne. Mesela destê wê şirketê de ye. Aha. Ê em jî hostayê ku em çêkirina, xaliqê ku em çêkirina Rabbê alemê Allah Celle Celaluhu. Ku ana Xwedê Teala qelbê me muhr bike kiyê vekê, çavê me kor bike kiyê vekê, guhê me ker bike, zimanê me lal bike kiyê vî zimanî vekê. Qelbê me bisekinînê. Kî karê wî qelbî carekê dî bişuxilînê? Ji Allah Teala pê ve kes nikarê. Em vê jî bifikirin. Hevalekî gotiya ma ev zilamê ku fotoğrafê jinê xwe datîne ser Facebookê, profîlê xwe û WhatsAppê ma çawa ya? Gunhê wê zehf e, gunhekî zehf mezin e. Me gelek cara behsa vê kiriya. Vî hevalî dîsa anî bîra me Xwedê jê razî bê. Gunehekî zehf mezin e. Ev dikeve bin hukmê bênamûsî û deyûziyê de ye. Yanî a di zinabê ku yek rehet rehet ji xwe re fotrafê jina wî dimêzênê û qet pê re hesiz nabe. Ev ya tiştekî zehf guneh e, heram e yanî ev dibê deyûz. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji vêya re dibêje deyûz yanî yekî ku rehesiz nebe. Ji mêzandina pîreka wî ku hinek li pîreka wî mêzênin û bi pîreka wî re heneka û gelefelikê û civatê xweş kin û bi hev re rabin û rûnin û reqs û govendê bikin û ji xwe re li jina wî mêzênin û ne xema wî bê û yanî pê re hesiz nebe, Pêxember aleyhisselatu vesselam ji bare dibê deyûz yanî. Ji bare dibêje deyûz. Gunehekî mezin e. Deyûz jî dibê bêhna cenetê nakin. Yanî heta cezayê wê deyûziya xwe nekişênin, Xwe Teala wana bê cenetê, bêhna cenetê jî qonaxa 500 salî ye. Yanî evan însana 500 salî ji cenetê dûr in. Gelî temaşevan ev rastiyê yanî ev hedîsa pêxember e. Me ev got gelek însan pê adiz bûn. Yanî wilo zora wa çi. Ji xwe êdî di va TikToka de bêheyayî û bêedebî fûriya ye. Îdî heya nemaya, fêhîtî nemaya, bêheyayî û bêedebî îdî bo wilo tiştekî normal û îdî bela bûya û zêde bûye. Xwedê me bistirênî. Rabbê alemê di sûretê Nûr ayeta nozdeha de ve innellezîne yuhibbûne en teşî'el fahîşetu fillezîne amenû lehum azabun elîmun fid-dunya wel-axîre. Wallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Ew kesê ku bixwazin, ku dixwazin ku fehşatî û bêheyayî û bêedebî di nav wanê bawermend de bela bibe, di nav mislimanan de, di nav bawermendan de fehşatî û bêheyayî û bêedebî û bêşermî bela bibe, ji wan re ezabekî bi êş heye, di dinyayê de jî û di axiretê de jî ezabekî bi êş heye. Ê vaya Bi saya va TikToka û va Facebooka êdî bêheyayî bela dibê. Yekî ku bîra wê bêedebiyê nabê, ev TikTok jê re dibêjê. Dibê ha tu jî vê bêheyayiyê bike, vê bêedebiyê bike. Êdî ew jî teqlîda wî dikin. Ew bêwela wî ew bêheyayî kiriye ka ez jî ez ê kim. Axleb êdî va keçika, va pîreka di va TikToka de wilo xwe bêheya dikin, bêedeb dikin. Neûzûbillah Xwedê min ho bistirînê. Ezabekî bi êş ji wa re heye di dinyayê de û di axiretê de. Belê tu malê yekî kotekî jê bistênê bê riza wî bê dilê wî heram e guneh e yanî. Behsa tewbê. Tewbe Ferz e ku ji her gunehî mo tewbe bike yanî poşiman bibe. Yanî te guneh kir. Ferz e ku tu tewbe bike yanî tu bê ez poşiman im. Got bê na wala ez ne poşiman im min ev guneh kir min qenc kir. Ha got wilo bêje îdî ev hê gunehtir e. Ya ji xwe te guneh kiriya. Êdî qena poşiman bibe bê na wala ez ne poşiman im min qenc û xweş kir. Ha êdî ev guneh hê pîstir e hê xirabtir e. Tu çi guneh jî te kiribê, tu tewbe bikê Xwe Teala efû dike. Gunehê te çiqas zehf jî bin, bi qasî tilopa bar, tilopê baranê jî bin, bi qasî pelê dara jî, tayê geya jî bin, qûma ber behra jî bê, got tu tewbe bikê Xwe Teala efû dike. Hemiya efû dike. Bêje bê ez hew dikim û ji vir û pê de jî ez nema dikim, xwezî min nekiribana. Got te wilo got Xwe Teala he efû dike. Daha key dî pey re carekê dî te guneh kirin dîsa tewbe bike. A wilo. Hevalekî kamera ji me xwestiye, nizanim em bidinê de nedinê de. Gelê temaşevana ka parve bikin bila temaşevanê me zêde bibin. Ayeta 48 jî em bêjin. Gelê temaşevanan guhê xwe baş bidinê de. Suretê En'am ayet 48 û 49. Suretê En'am ayet 48 û 49. Guhê xwe baş bidinê de gelê temaşevanan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nursilul murselîne Îlla mubeşşirîne we munzirîn. Em Resûlan ne ji bo ti tiştî dişênin îlla ku em dişênin jî ji bo ku mizgîniyê bidin û ji bo ku hişyariyê bikin. Mubeşşir in û munzir in. Yanî bawermenda mizgîniya cenetê didine wan û yê ku îman û baweriyê bi wan newênin bibin kafir wan ditirsênin wan hişyar dikin bi agirê cehenemê. Wezîfa Resûla beşîr û nezîrtiya. De êdî, femen amena, kesê ku îman û baweriyê bi wan Resûla bênê, we aslaha û tişteya salih û qenc û baş bikê, fela xewfun aleyhim, tirs, ti tirs li ser wan nîna, wela hum yehzenûn û roja qiyametê xemgîn û mehzûn jî nabin. Ha, naxwe ku îman û baweriyê bi wan Resûla newênê, tirs wê li ser hebê û roja qiyametê wê kul û derd wê bikişênê. Hemû Resûla divê ku em bawer bikin. Ê pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhissalatu vesselam divê ku em wî jî bawer bikin. Tu yek Resûlî înkar bikê û tu hemû Resûlan înkar bikê weke heva. Ha tu Resûlekî înkar bikê ha tu hemûa înkar bikê. Înkara yek Resûlî weke înkara hemûa ye. Yanî em Misliman Îmana me bi hemû pêxembera heye. Gotibê wela ez Îsa pêxember qebûl nakim, pêxemberekî Xwedê bi navê Îsa nîne. Ez Muhemed qebûl dikim lê ez Îsa qebûl nakim. Tu bûyî kafir. Ez Muhemed pêxember qebûl dikim lê ez Şueyb qebûl nakim. Pêxemberekî Xuda bi navê Şueyb nîne. Ez bawer nakim. Dîsa tu bûyî kafir. Ez Muhemed pêxember qebûl dikim sallallahu aleyh ve sellem lê pêxemberekî Xwedê bi navê Dawid yan bi navê Zekeriya yan bi navê Yehya yan bi navê Dawid, Suleyman, Yûsif, Yaqûb, Îdrîs, Mûsa, Îbrahîm, Îsmaîl, Îshaq pêxemberekî wilo ez qebûl nakim. Dîsa tu bûyî kafir. Ez Îsa û Mûsa û hemû pêxemberan qebûl dikim lê ez Muhemed qebûl nakim. Dîsa tu bûyî kafir. Dibê ku em hemû Resûlan qebûl bikin. Mêzê Xwedê Teala dibê, La nuferriqu beyne ehedin min rusûlih. Em ti ferq û cudatiyê naxin navbera ti Resûlekî wî de. Yanî got bezê îmanê bi hinek Resûla ênim bi hineka nayênim. Dîsa tu dibê kafir îmana te çênabe. Ê naxwe ê ku Muhammed pêxember qebûl neke, Muhammed pêxember ji xwe re qebûl neke pêxemberê dawiyê, ew li ser wî tirs heye û kul û derd û xemgîniyê roja qiyametê hene, yanî ew dibe kafir ew ê herê cehnemê. Tirsa cehnemê û ezabê cehnemê wê jê re hebe. Wellezîne kezzebû biayatîna ew ê ku ayetê me li vir rê diqulibênin, ayetê me qebûl nakin, yemessuhumul ezab wê ezab dest bidê wan. Bi sebeb çi? Bîma kanû yefsiqûn. Bi sebeb wê fasiqtiya ku kirin. Ew fasiqtî çi ya? Ku ayetê me li virê diqulibênin. Ê ana Quran ma ne ayetek ji ayetê Rebbê alemê ya. Ê ku tu wê ayetê qebûl nekê ava wê ezab dest bidê te. Încîl jî, Tewrat jî kîtaba Xwedê Teala ya. Tu qebûl nekê, tu bê wele kîtabeke Xwedê bi navê Încîlê, bi navê Tewratê, bi navê Zebûrê nîne. Ez Încîlê qebûl nakim. Kîtabeke Xwedê bi navê Încîlê neşandiye. Ava dîsa ezab wê bidê te. Wê bi ser te de werê. Ez bawer dikim ku kîtabeke Xuda bi navê Încîlê ji Îsa pêxember re hatiye. Kîtabeke Xuda bi navê Tewratê ji Mûsa pêxember û yê piştî wî re hatiye. Kîtabeke Xwedê Teala bi navê Zebûrê ji Dawid pêxember re hatiye. Ez bawer dikim. Û kîtaba herî dawiyê Quran, kîtabeke Xwedê bi navê Quranê ji Muhammed pêxember ê dawiyê re hatiye. Divê ku tu bi hemû bawer bikî. Lê belê em bawer dikin ku Încîl û Tewrat jî kîtabê Xwedê ne. Ne ku yanî êdî em ê niha bi wa emel bikin. Hukmê wa betal bû. Temam kîtaba Xwedê bi navê Încîlê heye lê niha êdî tu bi Încîlê emel nakî. Lewra Încîla heqîqî jî ji xwe nîne, nemaye. Welew mabê jî tu nikarê pê emel bikî. Kîtaba dawiyê kîjan bê tê bi wê emel kî. Benê. Temaşevanek dibêje kurkê min sê saliya wî dî niha xeberdana xwe hindo hindo ji bîr kiriya nikarê biştexlê. Xwedê Teala şîfayê û selametiyê jê re bişêne înşallah. Dua bikin bila misliman jê re dua bikin înşallah Xwedê Teala wî bi selamet ke wî şîfa bike. Xwedê Teala li balê zaf rehet e ku careke dî zimanê wî lê vegerênê. Şîfa ji cem Allah Teala ye, ji cem Rabbê Alemê ye. Mo hêviya xwe ji Xwedê qut neke. Înşallah wê çê bibe bi izna Xwedê. Sedeqena bidin û dua bikin. Sedeqe jî def'a belaya dikin. Pêxember aleyhîsselatu weselam wilo dibêje. Sedeqa zehf bidin û duaya zehf bikin û herin tedawî jî bibin. Tedawî jî lewra ew jî sunnet a. Xwe Teala derd jî dana, derman jî dana. Miho li wa dermanê Xwedê bigerê de înşallah gava Xwedê bixwaze yê miho leqayî dermanê miho bêne. A û hêviya xwe ti carî ji Xwedê Teala qut neke. Gelî temaşevana Temaşevaneke me gotiya pîrka min li benda te wê bi te re xeber bide pirseke wê heya. Yanî go bixwaze Ser xatirê wê pîreke îxtiyar em ê telefona wê di vê weşana zindî de jî got xeber bide ser çava û werê weşanê jî ser çava bila werê weşana zindî got qebûl bike bila xuya bike li ser weşana zindî pirsê xwe bike em ê pê kêfxweş bibin înşallah tu gunhê wê jî nîne çima li ser va fesbûka ev pîrekê rot û tazî û fehş û çepal têne ser va fesbûka û Bêedebî bêheyayîye dikin. Lê ev pîrê me berê evan dayikê me pîrê me a nuxmandîna bi edeb in bi heya ne. Ew werê ser weşana zindî. Qemerayê go bixwazê bişênê em qebûl bikin werê ser weşana zindî jî û go destûra we hebê dikarê ana telefon jî bikê. Min gotiye di weşana zindî de ez telefona qebûl nakim lê ê ser xatirê go pîreke îxtiyar a. A pîra em dikarin niha jî telefon bikin, em ê telefona wê vekin, qebûl bikin. Lewra belkî westandiya xewa wê werê wilqasî xwe nikaribê weke ciwana bihêlê heta dereng piştî bernamê û xeber bidê ser çava re bila kerem kin xeber bidê. Yanî pirsa wê got hebe em ê pirsa wê wilo girin wî dî xelk jî wê ji xwe re îstîfadê jê bînin înşallah. Û got bixwaze jî piştî weşana zindî got weşan xilas bû em ê dikarin hingî jî bigerin. Belê hevalek dîsa sûretê Maîde ayeta 40 û 45 bê ka bêjin em ê wê dîsa bêjin baş e qenc e. Gelê temaşevana bila xêra we bê parve bikin. Bi rastî temaşevanê me hindik in. Ma got bila zêde bibin, kêm dibin. Meze vanê xirab, vanê neyarê Îslamê ew xizmetê ji xwe re dikin. Ew weşanê xwe pêş ve dibin, zêde dikin, par ve dikin, ji hev re dişiyênin. Ê heqê ê me jî wa zêdetir bin. Erê. Xwedê Teala şîfayê jê re bişênê. Xwedê Teala selametiyê jê re bişênê înşallah. Divê a nexweş e. Xwedê Teala şîfayê û selametiyê înşallah jê re bişênê. Suretê Maide ayeta 44 a. Inna enzelne Tewrat. Muheqeq me Tewrat şiyandiya. Beriya Quranê me Tewrat şiyandibû. Fîha huden we nûrun. Di wê Tewratê de jî hîdayet û ronayî û rehnayî hebû. Yehkumu bîhen nebiyyûn. Gelek pêxembera bi vê Tewratê hukum dikir. Yanî ev Tewrat ne ji Mûsa tenê re, ji Mûsa re jî hatibû û ê piştî Mûsa gelek pêxemberê dî jî bi vê Tewratê emel dikirin, hukum dikirin. Evan pêxemberê ellezîne eslemû ê ku ji Xwedê re teslîm bûbûn, hukum dikirin ji kê re lillezîne hadû ji van Yehûdiya re pê hukum dikirin. Werrebbanîyûn û vayê Rebbanî jî yanî van alimê wa wel ehbar zanayê wa va jî pê hukum dikir. Bîma ustuhfîzû min ayat min bîma ustuhfîzû min kîtabillahî bi sebeb wê yanî bi wê kîtaba ku Xwedê Teala dabû wan û bi wa dabû ezberekirin û kiribû nesîbê wa alimê wa û zanayê wa pê hukum dikirin. Ve kanu aleyhi şuhedaa û li serê şahid bûn ku heq a. Van alimê wa, va zanayê wa, va pêxembera şahidebûn didan ku ev Tewrat heq a. Rast a. Tewrat, Încîl, Zebûr, Quran evana kitabê Xwedê ne heq in. Naxwe fela texşewun nasa. Hey Yehûdîno! Ji însana netirsin. Wa tiştê ku Xwedê di Tewratê de wesf û nîşanê Muhammed ku gotin, wan wesf û nîşana bêjin. Wan ayetê Xwedê de wan ayetê Xwedê Teala ê di Tewratê de ji xelkê re eşkere bikin. Ji xelkê netirsin. Malûm e va alimê Yehûdiya ji însana ditirsiyan ku van Heqîqetê di Tewrata xwe de wesf û nîşanê Muhammed eşkere bikin nedixwestin. Êdî Xwe Teala got netirsin got eşkere bikin. Wexşewnî ji kesî netirsin ji min bitirsin. Wela teşterû bi ayatî semenen qelîla û bi ayetê min pereyekî hindikê dinyayê ji xwe re nekirin. Yanî ey Yehûdîn û ey alimê Yehûdiya win ayetê min difiroşin. Win wa ayetê min a Difiroşin ê di Tewratê de wina eşkere nakin ji bo wê menfîeta dinyayê wilo nefiroşin. Wa men lem yehkum bîma enzelallah fe ulaike humul kafîrun. Kesê ku bi tişta ku Xwedê hukum kirî şiyandî ku hukum neke ew kafir in. Tişta ku Xwedê şiyandiya pê hukum neke ew dibe kafir. Ê a na Xwedê Teala çi şiyandiye? Quran şiyandiya. Divê ku em Quranê bikine hekem. Em Quranê nekine hekem em dibine kafir. Belê Bila kerem ke li me bigere. Ev temaşevana me dibe pîrka min dixwaze bi te re xeber dê heme 5 deqa ser çava. Gelî temaşevana bila bi destûra we bê, musada we hebe bila li me bigere. Em ê telefona wê bistênin lewra îxtiyar a, a nexweş a, nikare li benda me û weşana zindî heta ku xilas bibe. Bila li me bigere kerem ka. Li me bigere Telefon destê min de ye. Li me bigere ez telefonê vekim bila pirsa xwe bike. Kerem ka bila bigerê. Em li benda telefona we ne. Gotiye pîrka min dixwaze bi te re xeber bide. Yekî dît bê bavê min wefat kiriye salek berê xwe Teala rehma xwe lê kê Xwedê cihê bikê cinet ez dixwazim ku hineka ji dêl wî ve bişênime hecê êdî rê hatiye girtin ji ber vê nexweşiyê ma ez wa pera bidime camiyekê bi xêra wî çawa ye. Belê yanî tu bikê xêr jî ji camiyekê re ji feqîra re jî xêr a, baş a. Belê. Û dikarî bişênî hecê jî yanî yekî ji dêl wî be. Bi rastî xwişkê WhatsAppa min ana ez bi telefoneke dî ez vê Facebookê de weşana zindî dikim û telefona min jî ev e înterneta wê nîne li ser WhatsAppê em nikarin xeber bidin. Tu karibî numera xwe ji min re bişêne ez ê li te bigirim. Numera xwe yanî WhatsApp di vir de nîne yanî înterneta vê telefonê nîne. Numera min jî di vî qertî de ye yanî qert di vê telefonê de ye. Înterneta vir jî nîne. WhatsApp niha nikarim di vir de vekim. Tu bi vê telefonê karibê li min bigerê baş e. Erê. Li ser WhatsAppê û deqe nebin hema îşaretekê bide ez ê li te bigerim. Hedîseke Pêxember aleyhîsselatu weselam heye, dibê ne ser xatirê sê kesa bê, Xwedê Teala rehmê li vayê ser wê erdê nake. Ew kîn in? Yek jê zarok, ya di duwa îxtiyar, kal û pîr, ê siya heywanat. Yanî ser xatirê va kal û pîra û ser xatirê zaroka û ser xatirê heywana Xwedê Teala baranê û rehmê bi ser me de dişiyênê. A. Haydî Lomanê ev pîreka ha îxtiyar ser xatirê wê ana Xwedê Teala rehmê ji me re dişiyênê, baranê dişiyênê ser xatirê wê ê nexwe em ê di vê weşana zindî de em ê telefona wê vekin. Belê. Belê. Tamam. Müsaade be ez ê niha îndî ez ê bigerim. Ez ê li wê xaltîkê ez ê bigerim. Bila destûra we be inşallah. Esselamu aleykum. Belê esselamu aleykum. Serçavê ji xaltîkê hûn çawa in baş in inşallah. Ê te jî Xwedê ji te razî bê. De Xwedê xêra we qebûl ke Xwedê ji we razî bê. Maşallah Xwedê Teala bereketê li emrê te bike. De Xwedê Teala şîfayê û selametê ji te re bişênî. Ha, ev sê neqlên te dikeve lingê te şikestiya platîn li tê de ya. Ya vêga dizanê Xwedê Teala tiştê zêdê qeweta însan li însanî nake. Tu nikarê şpiya li mêj bikê rûniştî ji xwe re li mêj bike. Hema tî çilo rehet bê wilo li mêj bike. Çûndina tuwaletê, çûndina destlimêjê tu çilo karibê xwe paqij bikê tê wilo xwe paqij kê. Yanî ne leh weke berê. Tê destlimêja xwe jî bê tu çilo karê bigirê. Heger tu karibê herê li ber mislixê bi misîn tu karibê bigirê bila bigire. Heke tu nikaribê teştekê bêne hindir û li ser teştê re bila zarok bi misîn avê destê te bikin û bi wî hava bi wî hawayî tê destmêja xwe bigirê derê saxlem derê got tu karibê avê lê kê bişo Avê lê bike û derê ku tu nikaribê seqet bê, birîndar bê, tu zanibê av jê re zerar bê, avê. Herê. Ya tu nikarê bila zarok alî te bikin. Wextê ku ew jî çênebê, wextê ku ew jî tu nikaribê, îdî teyemumekê bi axê teyemumê tê bigirê, Tê kulmek ax bêne hundir û nav kincikî de nav firaxekê de tê destê xwe nav axê bidê û tê bi rûyê xwe veyênê, careke dî jî destê xwe nav axê bidê û bi milê xwe veyênê, ev teyemum e. Erê. Yanî bê tu çilo karibê tê wilo kê. Qeweta te, taqeta te bi çi dikeve tê bi wî şiklî kê. Tiştan ku tu nikaribê bikê ew Xwedê li te bar nake. Belê Xwedê ji te jî razî be ji me re dua bike înşallah ev nexweşiya te ji te re dibe xêr. A ev ji te re xêr e gunhê te pê efû dibin. Erê gunhê te pê efû dibin. Belê ha wilo qenc e wilo baş e. Xêrê te pê zêde dibin. Ya Xwedê Teala carna belane wilo bi ser ebdê xwe yî misliman de dişênê ji bo ku meqam û dereceyê wî zêde bibe. Yanî bi îbadetê xwe, bi limêj û rojî û sedeqê xwe belkî ew xêr bi dest nexistana. Êdî bi wê nexweşî û eziyeta ku dikişênê a wê xêrê ji xwe re qezenc dike. A êdî sebir bike bi qasî strikî jî eziyetê miho bikişênê lingê miho re strikek jî herê miho sebir bike xêr ji miho re tê. Êdî vaye ê te mese tê ixtiyarî û lingê te bi sê neqlin dişkê û tu nikarî birê ve herê Ev tu sebir bikê li serî înşallah xêreke mezin ji te re heye. Erê. Belê xwe tala şîfa ji te re bişênê. Belê xwe dike. Ina estağfurullah Xwedê ji te razî bê. Me li ser ser xatirê te ev telefona ha me got weşana zindî de me xwest pirsa xwe bike. Lewra Xwedê Teala niha dîsa min got ez ê dîsa ji te re bêjim. Xwedê Teala ser Pêxemberê me dibêje aleyhissalatu vesselam, dibê Xwedê ser xatirê sê kesa rehmê li vayê erdê dike. Ser xatirê kal û pîra û ser xatirê zaroka, zarokê bêguneh ê nebalixbûyî û ser xatirê heywanata Xwedê Teala rehm û bereketê û baranê ji vayê ser wê erdê re dişênê. Ê înşellah yanî tu jî ji wî sinifî bi xêra kal û pîra Ser xatirê wilo xwe tala ku ji me re dişênê ê na xwe me ji ser wî xatirî me got ka em ê li telefona te vekin got tu pirsa xwe bikê û ji me re dua bike înşallah. Ê baş e baş e baş e Xwedê xêra xwe bike. Ê de ser çava re ehlen we sehlen Xwedê rehetiyê bidê û Xwedê selametiyê bidê. Oxir bê ehlen we sehlen. Belê, gelî temaşevana, mala we jî ava Xwedê xêra we jî qebûl kê. We sebir kir, we temaşe kir, we weşana zindî, we ne terkand heta ku ev xaltîka ha me pê re xeber da, derdê xwe got, pirsa xwe kir, me jî me bersiv da, Xwedê Teala xêra we jî qebûl bike. Xwedê Teala ji we razî be. Yanî miho xatirê kal û pîrê xwe îxtiyarê xwe miho zanibê. Miho dilê wan nehêlê. Ji xwe dê û bavê miho bin yekcar divê ku miho xatirê wan bigirê û qîmetê wan bigirê û dilê wan neşikênê. Nehêlin ku mehzûn û xemgîn bibin. Divê ku em qîmetê wan em bigirin. Û çi îxtiyarê dî jî bê. Pêxember aleyhîsselatu weselam divê kî alîkarîkê û xizmetekê ji yekî kal û pîr re bike, ji bo îxtiyariya wî xizmetê jê re bike, îllah wê Xwedê Teala bike ku di îxtiyarbûna wî de jî yek jê re xizmetê bike. Yanî îro tu ciwan î, tu ser xwe yî, qeweta te a li cih e, te alîkarî ji yekî îxtiyarekî, şerpezekî, belengazekî re te kir, Wê Xwe Teala bike ku gava tu jî îxtiyar bûyî yekî dî ji te re xizmetê bike. Wê Xwe Teala yekî jî ji te re musexer bike û bike bin xizmeta te de. Erê, ev jî mizgîniyek e, yanî wê Xwe Teala emrekî dirêj jî wê bidê te. Manayê te kal û pîr ke yanî wê emrekî dirêj bidê te ku îdî yek jî di kalbûna te û pîrbûna te de ji te re xizmetê bike. Lê wextê ku îro te xizmeta wî nekir û te li erza wî da û te dilê xwe jê xeland, wê Xwe Teala îdî wilo xirabtir ênê serê te jî. Mesela axlebê zar wa dê û bavê wa dikevine vî halî de û li wa namêzênin. Yan jî bûk li xiswa xwe, li xizûrê xwe namêzênê, dilê xwe jê dixelênê, dilê xwe jê digirê. Ê ne ey bûkê, ê ma tê heta hetayê halo tê ne ciwan bê, tê ne bûk bê, tê ne li ser xwe bê. Ê siba tu jî yê kal û pîr bibê, tu jî îxtiyar bibê, êdî bûkê te jî yê çêbin, ew bûkê tê wilo ê ne serê te jî. Tî ji xeswa xwe re tî qenc bê, ji xezûrê xwe re tî qenc bê, te dilê xwe jê nexelandibê, te xizmet jê re kirbê. Înşallah wê xwe teala bûk ke wilo bi ser te ve jê ênê ku ji te re qenc bê xizmetê bikê. Lê wela niha te Dilê xwe ji xeswa xwe xelan dibê û tu li erza wê bidê û tu jê re neqenc bê siba yê wilo ê serê te jî bila heya te jê hebê. Belê êdî ev temaşevan dibê ma got ez xêra bavê xwe bidime camiyê bi xêrtir an her me hecê bi xêrtir a. Ya her du jî xêr in yanî îdî nikarim bê wela kîjan bi xêrtir e kîjan ne bi xêrtir e ez vê dirê nikarim bêjim. Ew îhtîyac bi kîjanê hebe me wê bidê. Wextê ku dizanibê acîl îhtîyaciya camiyê pê heye me bidê camiyê. Bidê feqîr. Yanî ew hec li serê ne ferz e yanî. Bavê te miriya hec li serê ne ferz bû. Ha ku di heyata xwe de zengîn bê û neçûbê ew ferz dimêne stûda. Mo herê ji dê wî ve mo bikê baş e. Û wextê ku ne heca ferz bê yanî tu bidê feqîra bi xêra wî înşallah dê wê hê xêrtir bê. Tu bidê feqîra wê înşallah dê hê bi xêrtir bê. Gelê temaşevana bi xêra xwe parve bikin vê weşana zindî bi hevalê xwe re bişênin. Belê. Gelê temaşevana pirsê we hebin kerem kin pirsê xwe bikin. Dîsa Sûretê En'am ayeta 54 û 57. Ka mêzên vê ma Rabbê Alemê di vir de çi ji me re dibêje? Ya Muhammed ve îza caeke wextê ku hatine cem te ellezîne yu'mînûne bi ayatîna ewê ku îman û baweriyê bi ayetê me tênin bi ayetê me ê Qur'anê ku me ji te re şiyandin îman û baweriyê pê tênin wextê ku ewê wilo hatine cem te Kî bê bila bibê? Wexta ku îman û bawerî bi van ayetê me anîn ê wilo hatine cem te, fequl ji wa re bibêje, Selamun aleykum, Selama Xuda, rehma Xudê li ser we bê. Nexwe mê bê rehma Xudê li ser kê bê? Ê ku îman û baweriyê bi ayetê Rebbil Alemîn bênê. Hamê ji wan re bê selamun aleykum. Rehma Xwedê, selama Xwedê li ser we bê. Naxweyê ku îman û baweriyê bi vê ayeta Xwedê, bi vê Quranê newênê, em ji wan re nabê selamun aleykum. Û ji wan re bêja, Keteba Rabbukum ala nefsihi er-rehmeta. Rabbê we li ser xwe ferz kiriye weke bê nivîsandiya, haşa ferz li ser Xwedê nîne yanî Xwedê ne mecbûrê tiştekî ya lê yanî Xwedê ji xwe re nivîsandiye qerar daye hukm kiriye gotiya ennehu muheqeq men emîle minkum sû'en kesê ji we neqencîkê bike bî cehaletin bi nezanîn xetakê gunehekî bike, summe taba û piştre tewbe bike, vegerê ji wî gunehê xwe, mîn ba'dihî piştî wî gunehê xwe re tewbe bike, we aslaha û emelê xwe qenc û baş bike, fe îdî fe ennehu Xwedê Teala jê re Gafûrun Rehîmun, Xwedê Teala gunehê wî digefirênê û rehma xwe lê dike. Naxwe ê ku îman û bawerî bi ayetê me, ayetê Rebûl'alemîn îman û bawerî anîbin û heger êdî gunehek kirin û ji wî gunehê xwe vegerin, tewbe û poşmanî bikin, Xwedê Teala dibê min qerar daya ku ez ji wan re Xefûr im û Rehîm im, ez ê wan bixefirênim û wan efû bikim. Naxwe ê ku îman û bawerî nanîbê, Bi ayetê me û tewbe û poşmaniyê neke Xwe Teala jê re ne Xefûr a, Xwe Teala jê re ne Rehîm a, wî efû nake û rehma xwe lê nake. Belê. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Ma ne ayeteke xweş a gelê Mislimanan, gelê temaşevanan. Naxwe rehma Xwedê li ser bawermenda Mislimana tenê ye. Ê ku îman û baweriyê bi kîtaba Rebbil Alemîn newênê wê çawa Xwedê Teala roja qiyametê rehmê lê bike? Tu carî rehmê lê nake. Ha li vê dinyayê rehmê lê dike yanî li vê dinyayê rehman a. Yanî li vê dinyayê Xwedê Teala qenciya lê dike, nimetê xwe diyê da. Lê belê roja qiyametê Xwedê Teala rehmê lê nake. Divê ma sê heyva li spey hev Receb, Şe'ban û ji xwe Remezan ferz a. Sê meh. Yanî Receb, Şe'ban ve her her du meha û tevlî Remezanê bû sê meh. Sê meha rojî bigirê ma xêr e an no? Ya ya Remezanê ji xwe ferz a. Lê got ez ê Recebê û bi timamî, Şe'banê jî bi timamî ez ê rojî bigirim yanî sineteke wilo xêreke wilo nîna. Ya qenc awa duşema, pêrşema mo rojî bigirê. Yanî ji her heyvê sê roja, sêzdehê heyvê, çardehê heyvê û pazdehê heyvê. Heyva bi hicrî wetê ku li ezmana heyv tam wilo girover rehniya wê spî xuya dike. Sêzdehê heyvê, çardehê heyvê, pazdehê heyvê. Wa roja mo rojî bigirê ew jî xêr a û rojê duşem û pêrşema mo rojî bigirê xêr a. Lê got bê ka ez ê sê heyva silpey hev yanî Recebê, Şe'banê ez ê bigirim û Remezanê jî eva bû sê meh ev wilo tiştekî wilo nîne yanî xelkê ji ber xwe ve wilo çêkiriye. Mo wilo nekê. Ya gava tu Recebê bi timamî bigirê, Şe'banê jî tu bi timamî bigirê eva bû du meh. Êdî Remezanê de tê bê qewet mênê. Sê meha ser hev tu rojî bigirêt, Xwedê Teala barekî wilo li me nekiriye. A. Belê. Hevalekî gotiya zaroka ku nû çê bibe ew heqîqa ku jê re tê gurandin ma çawa ya? Ya ferzbûnê ne ferz a. Lê belê xêreke zehf mezin e. Di heft rojiya wî de ku heft rojî bû zaroka me heger kurik bê em du peza ji bo wî bidin, heger keçik bê em pezekê ji bo wî bidin, zehf xêr e, miho goştê we bela bike, xwediyê malê jî karê tiştikî ji xwe re jê bixwe û êdî bi timametî miho bela bike, zehf xêreke mezin e, zehf baş e. Yanî ne ferz e. Êdî em saxîtî nadin, nadin ku dimirin em ji nû didin. Erê. Belê hevalekî dît bê ma zilamek zêdeyî jinekê di dua siya çara helal e jê re an ne? Belê helal e. Rebê alemê helal kiriye ji zilamekî misliman re heta çar jina jî helal kiriye. Helal e. Lê şertê wê divê got bênê cih. Şertê wê çi ne? Edaletê di navbera wan jinê xwe de tu bikê. Edaleta çi ne? Xwarina wan weke hev. Cilê wan weke hev a. Xaniyê wan wek hev. Yanî herekê tu xanîkî ji wan re veqetênî. Ne got tu her du jina her her sê jina tu bikê yek xanîkî de. Nav çavê hev de. Nexêr. Herekê xaniyê wan veqetêne. Xwarin û cilê wan weke hev. Û doro doro mana bi şevê li mala wa doro doro bika. Ti meyl û ferqê di vir de tu çê nekê. Doro doro rojekê li mala vêya, rojekê li mala ya dî, rojekê li mala ya siya, rojekê li mala ya çara. Tî se were sêrî. Rojekê li mala vê, rojekê li mala vê. Ha got wilo bikê ji xwe re bêne kerem ka. Helal a, baş a, qenc a. Lê got vê nekê. Dîsa helal e ji te re got tu bênê, lê êdî barê te, gunhê te, cezayê te zêdetir dibê. Gava tu bênê ser çava bêna. Tu edaletê nekê bêna. Helal e dîsa ji te re, li te têne mehrê helal e. Lê belê êdî ji bo ku tu meyl û ferqê dikê navbera wa de û tu xwe bi yekê digirê û dev ji vayê dî tu berdê. Hero tî bi yekê bey û vayê dinê tu terk bikê, tu neçê mala wa. Tu li cem wan nerazî, xwarin û vexwarinê wa tu pêk nênê û tu wa bi xwe re cana nebê gerê, hingî îdî tê cezayê wa jî kişênê, tu pê gunehkar dibî. Yaw ne di do, sê, çar jin, jineke ta bi tenê jî hebê, ku tu heq û hiqûqê wê tu pêk nênê, tê cezayê wê jinê jî tê bikişênê. Gunhê wê jî tê cezayê wê bikişênê. Ê ku pîrekek bê Tu hiqûqê wê pêk nênê barekî li ser pişta te ye. Ê ku bû du jin. Û te hiqûqê her du jina nan îdî barê te diqat dibe, cezayê te girantir dibe. Ê got sê jin bin û tu hiqûqê her siya nedî îdî cezayê te dibe sê qat girantir dibe. Ê got çar bin îdî barê te girantir dibe yanî gunhê te zêdetir dibin. Îdî dîsa tu zanî. Erê. Gelî temaşevana em ê vê dirê bernama xwe bi dawî bikin. Li qenala ma YouTubeê bibine abone. Di YouTubeê de Mala Abdullah Kurdî Xelîla hûn binivîsênin û di Instagramê de jî Mala Abdullah Kurdî û di Facebookê de jî Mala Abdullah Kurdî Xelîla sayfê me hene. Sê çar heft sayfê me li wê dirê hene. Û di TikTokê de jî Mala Abdullah Kurdî ew jî heye. Bi rastî ez TikTokê tewsiye nakim. Cihê fehşatî û çepaliyê ye. Qanalizasyon e, qanalizasyon. TikTok qanalizasyon e. Bê çi mîqrop û nexweşî û pîsîtî û çepaliya wî bajarî heye bê çawa di qanalizasyonê re derbas dibe. Çi tişta pîs û mîqrop wê ku hene di qanalizasyona wî bajarî de hene. Çi nexweşî bin di wir de ne. TikTok jî bûye qanalizasyona fehşatî û isyanî û çepalî û bêheyayî û bêedebiyê. Çi pîrek û zilamê bêheya û bêedeb û bênamûs û bêşeref û deyûs hene a di wir de ne. Bêheyayiya xwe di wir de reklam dikin û difiroşin. Ê ji ber ku di wir de ew bêheyayî û bêedebî hene, ê heq e ku êdî naxwe em mala jî alim jî di wir de em teblîga îslamê bikin. Yanî here wê dê negot tu weke wa tu xwe bikê, tu jî weke wa bêedebî, bêheyayî û guneha tu bikê. Ê wekî ku hemû kes di wir de ye, heq e ku em jî di wir de bin. Yanî hinekê bêjin naxwe mala wekî ku ew der cihê xirabî û pîsîtiyê îşê te li wê dê çi ye? Ya û îşê min li wê derê ku ez bi wê pîsîtiyê re, bi wê fehşatî û çepaliyê re ez mucadelê bikim. Ez ji wan re îslamê teblîx bikim. Ê mana xwe em wê dirê bi wa ve bihêlin. Ê heq e ku em li wê dirê teblîxatê bikin. Erê. Gelî temaşevana ayet bi rastî zehf in. Em ê li vê dirê bernama xwe bi dawî bikin. Xwedê xêra we qebûl kir, Xwedê ji we razî bê, we temaşe kir, we guhdarî kir, we parve kir, Xwedê ji we razî bê. Bimêne di xêr û xweşiyê de, êvara we bi xweşî bê. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana en elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.